Heciyê Cindî, Hewarî, Para yekê, Roja Eyda Xidirnebî. Xewa şewêşê kal tune bû, ya min jî revî bû. Wî dixwast bi tiştekî mijûl bibe, wekî şevê bibihêre. Min jî dixwast wekî biaxive, çika axiriya giliyên lezekî berê çawa bû. Her yek li me ser fikra xwe, em kereker çûne ser cî û nivînên xwe. Me kincên xwe êxist, şewişê kal elektrîk vêsand, kete nava cî û bi curekî pirskirinê deyn li min kir. Xarziya, çawa dixwazî em razên yan na? Çima wextê razanê ye? Min bi nîvlaqirdî lê vegerand. Xewa min nayê. Gelo nabe ez ji xalê xwe hîvî bikim giliyê xwe temam bike? Ji çi re jî nabe? Wî bi hazircabî ji min re got. Ez naxwazim serê te bêşînim. Ana giliyê nîvcî nolanî deyn e an jî xebateka nîvî de hîştiye. Bixwazî nexwazî tu yê rojekê bikî. Edet saye bi serê te. De kerem bike deynê min bide. Belê, wî bi dengekî xweş got û çend cara kuxiya û dest pê kir. De gava ku wext ji wextan çû. Gundê me jî te digot seqirî. Hatin û çûyîn baweriya te pê hebe hatin birîn. Gund bi şixulên xwe ve mijûl bû. Rojekê bavê min bi koma bira û pizmamên xwe ve çû mala Emerîk. Xwe avîte wî û kuran wekî vê rûreşiyê bibaxşîne li hev bên. Çûbûn dest û rûyên hev wan jî baxşandibûn. Paşê çûne mala bavê Xezalê, li wê derê jî hev hatin, qelenê wan dubare danê û hêja pirsa min û bûkê ancax ji nava dev û diranan, der û cînaran derket. Em hêja bi bext û mirazê xwe şabûn. Şewêşê kal di vir de dengê xwe birî. Ez bê sebir bûm. Min kir ku deyn lê bikim, lê bi zorekê xwe zeft kir. Erê lê? Wî ji nişkeva xeberdana nîvcî dûmayî kir. Min got gava gund seqirî lê bawer neke. Ew nolî dîzekê li nava tendûra germ de pêda pêda dişewitî. Her sê lawikên ku çûbûn Tilbîsê, wan jî tu gilî ji me re nedigotin. Kêm xeber didan. Lê çavên wan ê agirî yên şa tiştekî din digotin. De di çava re gelek tişt tê xwendinê law. Ew carnan diçûne mala Emerîk, mala Memo, mala Nehoyê Miho, xewle dibûn bi saetan dernediketin. Paşê tele tel ji hev bela dibûn. Herçî giregirên êzdiyan yê gundên din jî Ew ku dihatin gundê me, ew jî diçûne wan her sê malan, wexteka dirêj diman, paşê bi dizîka ve rê diketin dizvirîn. Ew jî yan êvara dereng an jî wexta sterka sibê. Tiştek li vê ortê diqewimî. Lê çi bû? Tu bibêjî yekî gilîkê rast ji me re bigota? Tune bû. Çawan dihate xanê, gişkan Êzîdê sor sond xaribûn wekî kêm û zêde xeber nedin. Te digot roj dihênijî, ker bû mîna şev. Lê di nava şev de çi diqewimî, bira wê jî Xwedê bizanbe. Wê navê Eslanê Taqorî gelekî bêsebir bibû. Jin û her sê keçikên xwe bi maniya tiştekî dişande malên cînaran, bi xwe jî diçû odeyan. Carnan pirs dikir, çika gelo filan gundî ji çi re hatibû mala filan kesê, qe çi digot? Lê çawa dihate texmînkirinê, kesekî gudariya wî nedikir, ber tiştekê hesab nedikir. Dewsa cawê qerfên xwe lê dikirin û gavekê bi pêş de bi serê xwe red dikirin. De heta kurapê wî Emo û Sebrî jî berê xwe jê diguhastin, nedixwestin çavên wan bi hev bikeve. Hefsa xwe jê dikirin. Ew di nava vî gundê bira û pizmaman de tenê ma. Kesekî ku derî lê vekira tune bû. Kesekî nedixwest ew lingê xwe bavêje şêmîka wî. Zaf çetin bû law, zaf çetin bû. Her şebeq bavê min ber xwedanê malê ango stêr, dua û dirozgê xwe dikir, gazê şems dikir, wekî li heftê di miletî bê remê li der û cînarê me li wî û li mala wî jî pê re. Bê hewara feqîran, bê hewara nexaşên salan, kulfetên di derê teng de û hêja dihat tevî min teşteya xwe dixwar. De gundê Êziya bû filan kes. Ne dêrê me hene, ne mizgeft. Ne Qurana me bû ne Încîl. Her kesî di mala xwe de dua Rebil Alemê dikir û hêja diçû ser şixulê xwe. Rojên me wiha derbas dibûn. Hemîn zivistanê jî ne hatin bû ne çûyîn. Ne têl bû ne radyo, ne kitêb bû ne jî gazêt. Çiqas çavê te bigirta, berf bû, meriv hesp heta çoka tê de diçû xarê. Niha jî serê min qurba be, me haziriya xwe û rojên Xidirnebî dikir. De edî pêşiya rojên Xidirnebî, de edî me heftekî berê dest bi kinçşûştinê kir. Çiqas nivîn bû derxist derva, li ser şirîta qalim raxist, wekî bînan xweş be, daşand. Me biçûk û mezinan Me gişkan av li xwe kir, mal, derve û hundir, qulç û bûçax paqij kir, axir wexta rojan qirar tune sabûnê bidine xebatê. Bavê min jî beranê kel şerjê kir û bi malê ve hazir bûn wekî êvara duşemê ya meha sibatê rabin paşîva xwe. Bi dengê dîkê nîvê şevê re bavê min deyn li me kir, Wekî idî em rabin paşîvê. De diya min bû. Idî çi bibêjî hazir nekiribû. Qeysî, goşt, hewle, xoşav, rûn, penêr, hêk, de çi ku kevaniya ji bo vê rojê nava salê de xay kiribû, gişk anîbû ortê. Me bi zikekî têr xwar, wekî hetanî êvarê em tiştekî nexwin. Wê demê diya min ji bona miriya qasikek tijî goşt kir, nan danî dorê û da destê xwişka min e biçûk ji mala gavan re şand. Min û Xezalê jî me bi lezet xar, helbet başqe başqe. Lê çi feyde, îzna me tune bû em rojiya bigirin. Gotina gotiya heke bûk û zavayên teze rojiya bigirin, Wê salê wê xelayî be. Û em rabûn dîsa ketin nava cî û nivînên xwe, ku razên. Lê razana çi? Idî nêzîkî berbangê bû û dîkê sibê idî dixulxuland. Xezal di xew re çû, lê ez heşyar mam. Axir sala ewil bû min rojî nedigirt û bêhemdê xwe noqî nava giliyê issa bûm wekî hê hê Ev şev di bîra min de ye û ez niha yeko yeko dikarim ji te re bibêjim law. Bibêje, min jî lava kir. Min wê şevê tê derxist wekî ez idî ew nîbûm çiko beriya zewacê. Binêr, min par hela du roj pêş de rojî girt ji bo kalkê xwe yê remetî lê niha niha îzna min tune qe ji bona xwe jî bigirim. Hîngê min xwe fehm kiribû, her sal rojekî beriya eydê min êvaran totika şor dixwar. Paşê dida binê serê xwe, kûzê avê jî datanî kêleka xwe. Çika bi şev wexta tîbûnê di xewnê de kîjan qîzê avê bide min, wekî ez û ew bigihîjne bext û mirazê xwe. Lê niha edî ew jî çû. Paşê min ew totik datanî an ser qelaxê. An ser xênî û ber dêrî çika çivîkan yan jî kûçikan bi kê alî de divirin. Wekî min jî texmîn bikira çika ew keçik ku ez ê lê bixwazim wê li kê alî be. Ew jî çû, xortanî jî çû. Lê zarokatî? Hemin ew jî çûbû. Dî şerm bû bibim kosegeldî, beriya rojan tevî hevala li malan bigerim, laqirdiyan bikim, lêpokiyan bikim. Lê ya dolîdangê wê jî qet nebêje. Her eydên Xidirnebî ez û hevalên xwe yê bi çaxê xwe re li hev diciviyan, Me gore bi bendekê ve girê dida, em diçûne ser kulekên malê. Gore di kulekê re dadixist û digot, Dolî dolî dangê, pîra malê qurbangê, xortê malê zevankê. Cotê malê zêde kê tiştekî bavê dolî dangê. Aqas digot heta ku tiştek dikirine nava gorê. Şekir, qeysî, konfît, hêk. Paşê me gorê xwe hildikişand û em diçûne ser kuleka maleka din. Ew jî çû. Min ji xwe re got û hêja tê derxist wekî xem û xereq li min tesele dibin. Ez ew nîbûm çi ku beriya zewacê bûm. Lê niha wî jî nişkêva dengê xwe bilind kir û got, Niha her tişt betilî çû. Xortaniyê jî mala xwe bar kir, kalaniyê li min kar kir. Êh! Ez di ber dilê şewêşê kal dihatim. Tu bibêje axirî û aqûbet bi xêr be xalo. Erê wele law rast e. Di pey ofîneka kûr re wî gote min. De em bi pêş de herin. Kerem bike. Min zû caba wî da. Erê law. Wî xeberdana xwe wêkiland. De gundiyan sê roja rojî girtin. Her êvaran diya min nanê mirya derdixist, Her carê dişande malekê qerqaşa xwe jî. Belê belkê ez kor bim sewa wê. Dijminê te kor be, min bi ser de anî. Her ro isa şîva miriyan dibir, di her sê rojî isa hatin derbas bûn. Qe ji tê dernexistin. Êvara paşin jî diya min rabû, arê xwe ji kevê de elek kir, temeziyek danî ser û danî ser stêr. Wê rojê wê digot serê min qurba be. Xidirneviyê kal e, hespê bozî siyar e, rima xwe digire, qaz gêdûka digere, paşê mala digere. Li hespê xwe yê bozî siwar diçû hewara malan, wekî bê di malan re derbas bibe, lingê hespê wî ar bikeve, dewsa lingê wî bê xuyakirinê. Paşê wekî ew bi xêr û silametî bê mala me, Diya min rabû bi serê dareka dirêj ve pîne pêça di ard da kir û temamiya arikên me, kêran û stûn wekî çendek pêş de me şûştibû pê ar nexşnexşê kir. Mîna lingên hespa kir wekî hesp bi siyarê xwe ve lê nesilikin, bê malê wekî sal bi xêr û xweşî derbas bibe, riya malê vebe. Wê roja eydê bavê min der û cînarên me pev ketin. Berê ewil çûne mala xalê Hakimê Siyabend, wê salê birayê wî li ber pêz birûskê lê dabû. Serxweşî dane wî û paşê teze gund bi gundîtî hev girtin çûne malê hev. Eyda hev bimbarek û pîroz kirin. Çûne dest û riyê hevdu. De ew bû rojên me yê xweş. Esil eyd, te digot em salên xwe teze dikin. De edî ha ha Xwedê bi te ve eyan e, roj li riya xwe diqetand. Pezê dirûngê îdî av didan, bexîr gurd dikirin, ew bû wexta çiravêxistinê. Me dîna Xwedayê çi bidinê? Bû bagereke isa her Xwedê min bizanbe. Te digot ew e, wê bi sir û sermayê, bager û firtoneyê dinyayê xira bibe. De bi serê te, gotina gotiya ye, divê jin orta xaç û xidirnebî de zaf zor e. Lema jî wan rojan kes ji mala xwe dernayê. Tu were em aha bi mitala da, ne bi xêr ne bi silametî me hew bihîst bû zûrezûra kelban. Bû hewarîke isa her Xwedê bizanbe. Kuro! Bavê min got. Calê binêre çi hewal e, çi tişt e? Herçî emîn cihal derketine derva, me dîna Xwedayê wê li fêza keloşê gund, wê ser û sermê dengê yekî tê. Hewar hey hewar hey hewar. Gund li ser hev re çû. Bû heydade. De edî me êvara eydê jî bîr kir. Em ên xort, cihal, her yekî me di kulavekî û kinceka germ de xwe pêça, dar girtine destê xwe û xwe li wî dengê hewariyê girt. De gidî berf û bagerê biqelşîne, bi lingekî zû here bigihîjê. Çawa me texmîn dikir meriv in dixeniqin an jî peranî rastî wan hatibû û em çûn Medîna Xwedayê pî ev Cemalê kurê Ereb e ji gundê Hoxanê wê edî dengê wî tê birîn. Dest û ling lê qefilîn û cemidîne. Hewar hewara wî ye. Me jî pirsî, Kuro Xwedê mala te xira bike. Tu li vê derê vî çaxî çi pêşe yî, çi qewimiye? Qe çi biqewime? Xwedê mala we, mala me jî li ser hev de xirab bike. Wan e. 5 zabitên Romê, yek jî Hesen Axa bi xulam û xizmetkarên xwe ve li rasta Çeko ji qudûm ketine, nikarin bilivin bên. Ez beledê wan bûm. Wekî hûn niha neçin negihîjine wan, ew ê cî bi cî bixeniqin. Dewleta Romê jî hemin menya li me digire. Wê wan çend malê me jî kokbirrî bikin, kitekî nahêlin. Lawikekî li rex min pirs dayê, Lê wê bi ku de herin vê zivistanê? Têne gundê we, Hesen Axayê di gundê we de bimîne. Ji bo çi? Min jê re got û te digot ew zivistan, ew bager di cê xwe de tevizî. Çi pêşene li gundê me? Çi pêşene? Firtoneyê te digot ji me re wekiland, kire qûrtînî û berf tijî ser serê me kir û em kereker daketine wê rasta mezin wekî herin hewariya zabitên Romê û Hesen Axa. Em diçûn wekî wan mirinê xilas bikin. Lê ew jî çira dihatin me nizanbû. Helbet wê ji vê roja teng, vê berfa som ne ji bo xêrê ne. Em diçûn. Û bi wan xema û bi wan fikran te digot em zar diketin. Heciyê Cindî.